Belê temaşevanên birêz li ser civîna şanda ENKSê bi serokatiya Siûd El-Mele serokê ENKSê û sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya boy nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKSê bizanibin çi di nava wê civînê de hatin gotûbêjkirin, çi pêşinyar û daxwaz hatin pêşkêşkirin. Bila ez em bêjin hûrguliyên wê civînê ji mêvanê xwe birêz Fadil Delê endamê nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKSê wergirim. Niha li CDRK mêvanê me ye birêz Fadil hevdema te baş be. Xêratina te dikim di destpêkê de. Eger çi mer behsa naveroka wê civînê bike, îctîmaa ku li nûneratiya Herêma Kurdistanê çêbû çi mer bike. Bêhtir giringî dan çi, ehemiyet dan çi mijarê di wê civînê de kerem bike. Silavên min ji we re, ji hemû karmendê ARKê re. Bi rastî em dibînin qenata ARK, qenata dengê me yî yanî dengê ENKS yê, dengê partiyê, dengê hemû xelkê zikêşê welatê xwe, miletê xwe ne. Em gelekî spasiya we dikin û em li cem we nefesa xwe distînin piklekî rast yanî. Bi rastî do Mamosta Seûd El Mela sekreterê partî û û mesûlê Encûmena Niştimanî Kurdî ew hat ziyara me, ew Doktor Hekîm Beşar û û navê çi ye Şillal Gido û me gelek Ustaz Fêsel Yûsif hatin. Bi ewilî yanî kekê me birayê me Doktor Kawa Ezîzî Ji wan re ser wed'ê penabera iştexilî ino ser û xasten me gelekî ehemiya herî mezin me da medresa û muelimeyek derza din wan yanî teqrîben 40,000 talib li cem me heye nabêna ji sifa yekê heyanî heyanî bekalorya. Belê. 40,000 talib heye ew tulabana yanî ana îsal Medreseyê wa tune ne medrese girtî ne berê munezematin însanî musaedet dan wana aneka musaede kesa guwar nake û ustaz jî nikarin yanî feqîr in nikarin xwe bieyşînin tevgi meaşê wa hindik bû teqrîben 250,000 bû jî ew 250,000 jî ana ser wa qut bûye. Bi rastî me gelek ehemiyet da vê meselê û em tefiqîn ino em wefdekî bişekilînin yanî mamoste Seûd evaya got Wefdekî bişekilînin û ji bo em herin cem serokê hikûmetê mamoste Delal û hêja Mesrûr Barzanî yanî pişkî divê miletê me wilo meselen karibe pişkî musaedê war bike van pirsgirêka çareser bike helekê baş birêz te got bêguman em ê vegerin bi çi naveroka wê civînê de te got Kawa Ezîzî, Doktor Kawa Ezîzî behsa pirsgirêkên penaberan kir û behsa astengên ku tên pêşiya xwendekaran. Bêguman berî çend roja şandeke ENKS'ê seredana kampa Qoştepe kirin, ji nêzîk ve rewşa penaberan şopandin bizanibin wed'ê wan çi ye, rewşa wan çi ye, gilî û gazinên wan çi ne. Yanî bi hûrgulî doktor negot ew ew gilî û gazinên wan bêhtir li ser çi ne, rewşa wan heta çi radeyekê em bêjin xirab e ya astengiyên ku tên pêşiya wan çi ye. Xwedê astengî gelek in. Yani bi rastî mesela ana ji bo forma mesela texîr dibe ji bo îqama hinek mecmuatin hene mesela ew bi cewaz sefer hatine yani îqamê îqamê wana îqamê ê yani ê ne ê penabera bûn. Bi war netqediya yani gelekî dikelife mesela çar pênc ma şexs di malekê dibin mesela herek 700 dolar Meblax gelekî yanî bi rastî. Piştî wêna dawe çêbû ew vegerandin îqameyê ê penabera dan wana ew efû kirin ji wêna de. Aneka qerarek derketî ino hemû ev wextê ku ser wa derbas bû ji tarîxa ku ketine yanî hatine heta aneka wê pera ji wa bistînin yani hinek hene çar defter hinek hene pênc defter wê xeramet ji bo wan efû bikin. Ji bo wan em dixwazin wana ji efû bikin. Ev jî Cizek ji ew gem tunamê cem serok Mesrûr Yani hîn hîn nehatî tehdîdkirin ev şand wê kengî wê li gel serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê Zane bi îtibar yani ana wek pêşinyar yani wek wek pêşinyar hat dan muqtereh ana yani hilbijartina Kurdistanê û ne vala piştî piştî van hilbijartin. Me got ino ev pênşema bê ev pênşema bê em ê civînekê çêkin em ê Yani Reîsê Îttîhadê Muellimê Kurdistan ê me Sûrî Mamoste Hesen Qasim em ê jî xwe hazir bikin. Em ê mihawele bikin em wî jî têxin dimnê wefd yanî wefdê me yê her wê dikin bira ew jî yanî em çi qasî em li ser wana pirsgirêkê wana bêjin em nikarin wekî bêjin yanî bin itibar û manatê wa gelek ew bêhtir ji bo çûna hudûd jî meselen çûna hatina ser hudûd bi rastî yanî penaberê me dikevin wedekî gelek gelekî xerab yanî teqrîr tibî aneka zehmet bûne hinek yanî nizanim bi rastî dixwazin ev seredana boy seredana bo Rojava û vegera wêne aneka ew ji wedekî gelekî mesawî bi nisbet ji penaberê me re yanî vê dekê. Ev yek ji yek ji mijarên ku ew jî yek ji mijarê wan ê ji van mewadi'ê ku di wê civînê de we gengeşe kir we behs kir. Baş li ser asta yan jî li ser mistewa wed'ê Rojavayê Kurdistanê çi mijar hatin em bêjin munaqeşekirin birêz Siûd El-Melle behsa gelek mijaran kir wek te got Doktor Ebdulhekîm Beşar Fêsal Yûsif, Şelal Gedo ew jî amade bûn di wê civînê de. Yanî li ser asta Rojavayê Kurdistanê behsa çi hat kirin? Bi taybetî taban Doktor Hekîm iştexilî. Belê. Û mamosta Seûd iştexilî. Û ev ê dem wilo me munaqeşat kirin yanî me. Behsa çi kirin? Bêhtir giringî dan çi? Giringî dan ew ziyara wefdê me ê çûne Amerîka. Muqabelatê wan bi mesûlên Ewrotkî şolê 25 dewleta rûniştibûn yanî muwesiliya wan. Gotin tevda gotin inu wed'ê yanî gil med nirin wed'ê li Kurdistana Sûrî nirin wed'ekî yanî însanî ye ne inu wed'ekî siyasî yanî inu mesela wa çareser bikin heya dayûlo. Gotin go Amerîka dibêje em dernakevin ana mezûb dernakevin bes go wek me fêm kir inu melefê me selima din Rûsya yanî hel wê ji Rûsya re yanî destê Rûsya de be. Û ev hela jî wexta çê bibe yanî bi rastî divê Amerîka jî pê muxtar ne em Rûsya şurûtê xwe ferd bikin wek wê çê bina. Divê tiştin çê bibin Amerîka jî muwafiq be li ser wan tişta yanî. Li ser wed'ê muhadesatê Kurdî Kurdî dan û Ser wed'ê muhadesatê Kurdî ew mamoste Siûd îtibar ne ji Sûriye hatiye û weda çi kir got em sekinîn yanî. Sedem çi bû? Ji ber ku behsa gelek sedemê rawestandinê gelek pirsgirêk ji alî hevalê me yê dibin yanî. Yani em dikevin wê tekevin hiwarê de wê mesailin xerab çêbin meselen wê ofîsa bişewitînin wê herin meselen bu rojê ihtisamek silmê derketin hevalê me ji bo meselen wela yani bihabûna tişta û û xwarin û alem feqîr e û tiştek tune ev du sal mûsim nayê li wê dike yanî gerek Milet ketî derecakê di yanî muntehî û tev wilo jî tişt biha dibin yanî û dolar qîmeta pereyê Sûrî dadikeve derketin ihtisamekê tu yanî tu fêde nekirin. Yani ev yek ji sedemên rawestandina van danûsandina ye ku dihêle muhadesat bisekinin dest pê اتفاق hebû ala esas eno ev berî fitrakê yani berî zû eno wexta ketin hiwarê de gerek eno ev piskirêtana gerekana tev diçê nebene bi cer kir yanî. Ê mixabin tiştên çê dibin weke eno hinek hene eno naxwazin ev hiwaraya bi dawî bibe yanî evaya tiştekî gelekî bi rastî em nerazîbûna xwe jê didin em dixwazin hiwar here serî ji ber yanî Doktor Hekîm jî got got eno em yanî daimen em dixwazin em meselen dibêjin em Amerîkî ji me re dibêjin Rûsî Fransî ji me re dibêjin Rûsî ji me re dibêjin Amerîkî ji me re dibêjin hemû dewletê alemê ji me re dibêjin eno bera Xwe bikin yek, hevdor werin, em ê mistewa wê gelkî bilindtir be ji mistewa aneka ku yanî çê dikin wilo. Ê me rewş çareser bibe, wê bêhtir rewş baştir bibe. Yanî em haceta eno bi rastî em yanî miletê Kurd ê Sûriyê em hacetî em yek rêziyan yanî em hacetî yek eno mewqifê me yek be, em hacetî yek em nêzîkî hevdû bin, em hacetî yek em em hevdor alîkar bin, karibin tiştekî qezenc bikin ji van dewletê ê mezin, em hiceta wan dixin, eqil şî eno hiceta wan Yani ana wilo mesela em yani wexta em dirin me biçûk dibînin wexta em du wefta dirin ya em wefdekî kêm dirin yani bi rastî ew nebûye nesra wilo mezin me dirin bi rastî evaya yani. Baş di wê civîna we de hûn wekû endamê nûneratiyê we çi pêşinyar, çi îqtîrahat, çi metlebê we hebûn ji wan we we daxwaza çi kir? We çi muqterahat kirin? Yani li ber ji şandê re. Şandê re. Ême em dixwazin bi rastî ême yanî em dixwazin ev hewar bi dawî bibe. Leno tev gelek tehde me dîtî û gelek muanat û elemê me gelek in û êşê me gelek in. Hevalê me di hepsa de ne yanî gelek mesailê me hene wilo. Em bil her tiştî dikin tatên do ne enu yani em wal pişt xwe dihêlin wan tişta. Bes bo em karibin vê hewarê em karibin serî bikin em karibin tiştekî miletê xwe qezenc bikin çavê milet di me de ye. Mixabin em yani ev mileteya em giyan derecake yani nema sîqeta yî nema kesî tê bi hezaba yani hezab der çavê milet reş bûn yani. Gerek em karibin tiştekî miletê xwe bikin û em van yani tev em xtag em tiştekî çareser bikin û em karibin tiştekî qezenc bikin ji xwe re. Taban wed'ê girtiye me jî wê çareser bibe, wed'ê muanatê alem ana tê Daîş wed'ê meaşî wê xweştir bibe yanî. Wê alem pişkî yanî û xelk jî bi emel in û tiştek tune yanî ma gerek gelkî dirêj kir yanî. Ême em bi hêviyê wextekî muhedded yanî ev dewletê damin wek meselen Amerîka wek ev berêz navê çî me Mezlûm Ebdê wan gerek yanî inu xwedan ber û weqeadin inu xelas em ê weda çî bikin. Gerek dextekê bikin inu ev tişteya çareser bi yanî bi rastî. Yekrêziya Normala Kurdî wê gelek pirsgirêk werin çareserkirin. Rewş li Rojavayê Kurdistanê wê baştir bibe. Gelekî spasiya mêvanê xwe dikim birêz Fadil Delê endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS'ê îro tu mêvanê me bû li ser vê mijarê. Gelekî spasiya te dikim. Spas. Ser çawa gelek bi xêr.